Piştî kuştina du gencên erebên Şemir li Sikêniyê ser bi qeza Şingal ve, ev ê çendê jî nerazîbûneka mezin li pê xoîna ji layê hozên erebên Şemir û çar êzidî hatine tohmetbarkirin bi kuştina wan. Ev ew ji bo asayîkirina beredoxê Şingalê û nehêlana mezinkirina evê arîşê, Civata Rûhaniya Êzidiyan beyannamek derêxistin. Beyan île rey el am el alemî. Beyannamek bo raya giştî. Bi navê Mîr Hazim Tehsîn Beg Mîrê Êzidiyan li Iraqê û cîhanê, Civata Rûhaniya Êzidiyan Serok Hozên Êzidiyan bi giştî. Di demekê de em tekîd li ser rûyê resmên ayînî û Êzidiyan dikeyn ku kuştinêke ji wan karên heram li ayînê Êzidiyan. Her dem em daxwaza aştiyê û birayetiyê dikin digel hemû ayîn û netewan. Em evro li vêrê kom bûyîne da îdana hemî corên kuştinê bikeyn li ser her ayînekê û neteweyekê. Em daxwazê dikin ku yasa serwer bî li ser hemî kesan û da bê ferq û cêwazî bî. Her wisa em huşyariyê dideyne wan kesan yên divên evê keysê bi taîfî û eşaîrî bi kar bînî. Ji layê xwe ve her êk ji nûnerê Mîrê Êzidiyan Ismet Tehsîn Beg û Emer Geb'o Serok Hozê Şingalê dane diyarkirin ku di navbera me û hozên Şemer de mêjûyeke paqij heye û ayînê Êzidiyan jî heram kiriye kuştin û dîsan daxwaz kirin em nehiyet û xizmetguzarî li Şingalê bihêne kirin. Îro roj em li ser qebrê Mîrî ne. Wekî îstînkarekê dîsa me kir ji ber birayê xwe yê Şemer ku pê bihisiyên em birayîne li gelêk û tekîda vê şolê belê heqê cîraniyê li serêk heye û em çu cara qebûl nakin kesanekî qedayê û tiştê xilafî qanûnê îtferdî biket. Me hemû pê nexweş e û tealîmê dînê me êzidîya aştîxwaz in, selam e. Em telba hiqûqê ê êzidiyê dike cînosayd bi ser de hatîn, tehqîqa cînosayd, tehqîqa metalibêt êzidiya, vegerandina muxtetif û muxtetefatê di me, komkujiya me, mezlûmiya me, Nazihê di me heta niha penaberê me li bin çadira deyne, li ber sermê û germê deyne, sariyê û germê deyne. Dê te zanîn ku piştî rizgarkirina Şingalê ji layê têroristên DAIŞ ve hejmareke mezin ji welatiyan hatine kuştin, çi ji Êzidiyan û çi ji Erebê Şingalê û çavdêrên siyasî jî ew ê çendê dizivirînin nebûna emnahiyetê û hêzên cuda li ser gorapana Şingalê. Ekrem Derwêş, Badînan, Şêxan.